Dîtinên Tevgera Çaksazî ew jî li vê derê civîna xwe îro li Hewlêrê li dar xistibûn ka em bi hev re hevdîtinên Tevgera Çaksazî jî bibînin. Ev civat em ana li ser mesailî rêxistînin behtin em disaxilin teqyîm ji axtaa re, teqyîm ji karê me yê piştî mutemerê sisiya, mutemer salis ê ku li berî du sala li dar ketî. Em bi hêvîn in ku em her carê berdewam bin di danûstandinê xwe de bi hevalê me yê qiyadê di hundir ve yê ku li vê dekê ve û em neşatê xwe weke hereka islah ber û pêş bibin û bûye hereka islah li vê dekê neşatekî melhûz, neşatekî berçav ne tenê di asta siyasî de îro wek rêxistinek berçav li hemû bajar û bajarokê Kurdistana Iraqê ve li vê dekê. Em jî bi hêvî ne ku em karibin meseleyê xwe yê rêxistinî, tenzîmî bikin bi hecmê fealiya ku hevalê me di asta xwe yê siyasî di nav mihafilê duwelî de û ê îqlîmî de û ê hundirê Sûrî bikin. Mesela Rojhelatê Çemê Firat ji xwe ev musteleh weke musteleh li cem me hereke em gelekî bi kar naynin. Ev musteleh hatiye teqsîmatê ji ber berjewendiyê Emerîkî ne yan Gelek cara em nîzam bi kar tîne yan rûsa bi kar tîne. Weke rayî, weke hereke em daîmen me berî jî gotiye a herî muhim ku navçeyên li kurdî aram bin û em karibin heta astekê jî navçeyê kurdî biparêzin. Îro tiştê ku çêdibe û rû dide li li menatiqê kurdî ew jî tê wetaya ku tedarub di mesalihê duwelî de çi Rûsya ye, çi Amerîka ye, çi nîzamê carekê û çi Tirkiyê jî. Tirk hetanî dereca gelekî bilind dixwaze îstîfadeyê ji tenaqudatê ku heye li ser Sûrî tê kirin û bi taybet di nav Rûsa de û di nav Amerîkana de û her carê jî hazir e ku vê derfeta hanê îstiglal bike ji mesalihê xwe re.